Rehef, zarokek şeş salî ye ji bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê. Berî demekê diya wê û bavê wê nas kirin ku Rehef bi nexweşiya penceşêrê, seretanê, ketiye û ji ber qutbûna rê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Şamê û zehmetiya rewşa malbata Rehef jiyana vê zaroka biçûk kete bin metirsiyekê mezin de. Rehef nexweş e teqrîba heşt mehê wê. Heft meh ket ma heşta di. Gelkî gazin ji nigê xwe wan dikirin. Nexweşiya wê yanî gelkî pêr tewilî heta wê bir Şamê di neqil wê bir Şamê jî heta xiza jê kişandin ku nexweşiya pîs e. Wê vegeran îmkaniyatê min nema hey inu ez vegerînim Şamê. Ji ber wilo min dixwest inu ez dengê xwe bişînim hinka rodav hat min sewiran wû zarokê min li malê. Û dengê me giyand Serok Berzanî û Serok Nîçîrvan û ji ber vî tiştî dawa min kirin û ez hatim. Piştî rehev gihişte Başûrê Kurdistanê, pizişk dibêjin ku nexweşî di laşê rehev de belav bûye û pêwîstiya wê bi niştêgiriyek lazgîn heye. Nesaxiya wê nî bidî ALL yanî lokîmyayê ew penceşêra xwînê seretan dem lilesef neqail çêbûne neqail ezmiyê çêbûne neqail ya muhim ew nuke ana neqîlê yanî weremek dîmaxî çêbûye yanî nesaxiya bidî ya ewil di xwînê de nuke weremek dîmaxî ke neqîlê çêbûye yanî neqiliye dîmax bil sur'a al qiswa cîrahe lazim e ji ke lê îstisal al werem yanî. Ji bo ku em wê weremê îstisal bikin gelek zehmetiyê vê meselê jî hene. Hem nahiya madî muklife cidden hem nahiya teknîkî. Bi dehan zarokên nexweş mîna Rehef hene ku ji ber rewşa Rojavayê Kurdistanê ya zehmet û kêmbûna derfetên dermankirinê jiyana wan dikeve bin metirsiyên mezin de. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.